Civînek ji bo alîkariya Sûriyê birêve diçe. Şanderê Rûdawê Zinar Şîno li paytexta Yekîtiya Ewropa li Brukselê ji wê derê li gel min e. Kek Zinar bi xêr hatî. Zinar çi bû îro? Îro çi hate behs kirin? Meselen behsa alîkariyên çawa ji bo Sûriyê hate kirin û Ewropî çi dibêjin? Ji bo pêşeroja Sûriyê çi difikirin? Dilbixwîn ev konferanse bo cara nehê ye dihête kirin. Îsal di kêmtirîn asta diplomasî de beşdarî dihête kirin. Di salên derbasbûyî de bi berdewam asta wezîran bûye. Di bala min de ye ku carekê ji caran Mihemed Bin Selman jî hatibû tevlî evî konferansî bibû. Îsal tenê balyoz hatibûn bi piranî. Wezîrê Derve yê Sûriyeyê Esad Şeybanî bû cara yekê ye ku weke nûnerê dewleta Sûriyeyê tevlî evî konferansî dibîtin. Çav zêdetir li ser wî bûyne. Û Eyman Sefedî Wezîrê Derve yê Urdunê jî tevlî bûbû. Yê din bi piranî yan cîgirên wezîran bûyne yan jî balyoz bûyne. Gelek ji saziyan hatibûne vexwendin. Hinek ji wezîrên welatên Ewropî jî weke Elmanya, weke Îspanya, Portugal evan welatan jî wezîrên wan tevlî bibûn. Û hêvî ew bûye ku piştgiriyeke zêdetin ji bo Sûriyeyê bête derbirîn. Lê xala ku herî zêde bala min kêşayî îro bi dirêjahiya rojê li vê derê li Bruksel qet ne wezîrekî ne jî berpirsekî bilind tenanet Kaya Kalas bi xwe jî behsa nerazîbûnên xelkê yên piştî ragihandina reşnivîsa destûrê Sûriyeyê nekir. Belku temam berûva jî wê bûye. Digotin derfeteke geleke baş e ragihandina vê reşnivîsa destûrî û ew desthilatên bi serokî hatine dan. Dil bixwîn lê binêre xelkê gelek rexne li evê reşnivîsê hebûyne ku desthilatên zêde bi serokê Sûriyeyê dihêne dan. Û di heman dem jî de digotin tenê ji bo grûpeke destnîşankirî ku ew ji misilman in di Sûriyeyê de heye ku kesek bibîte serok. Behsa van xala nehate kirin belku Kaya Kalas Wezîra Derve ya Almanya digotin ew ew karekî gelekî baş e ku ev desthelate yan jî ev role bi serokê Sûriyeyê dihête dan û pêwîst e bi berpirsayetî ew rol bihête gêran ji bo Hemû xelkê Sûriyeyê wate Ewropî dibêjin, baş e, gaveke din jî hate pêş, êdî reşnivîsa destûrekê heye, ew gileyê ew gazinê dihêne kirin jî bila hêdî hêdî xelkê Sûriyeyê ji bo di navbera xwe de çareser biket. Ya din ya ku bala min kêşay, piştgîrîkirina Yekîtiya Ewropayê ji bo rêkeftina di navbera Hesedê û di navbera Desthilata demkî ya Sûriyeyê de û Yekîtiya Ewropa Kaya Kallas di gotara xwe ya konferansî de got ku ew berhev in piştgîriya wê bikin ji bo ku her du alî bikaribin bi cî bînin. Belê. Gelekî spas Zinar Şîno ji Brukselê. Temaşevanên hêja îro saet 11 îşev dîbeyteke me ya taybet heye du saetan live e zindî ye ji vê derê ji stûdyoya Silêmanî ez ê ji we re pêşkêş bikim mîvanên min hene bêguman xelk heye diaxifin tê de pêşeroja Rojavayê Kurdistanê em ê gotûbêj bikin heta saet 11 îşev bimînin di xweşiyê de û xatirê we.